El keşime çume jore her du rahmın ben durez Men di pirek teji tore kerdi berde dediler Ate nezik roş bekerek da uvek min dil bıxem Pire bi bu porsi bi bu taqi reş bu ru gevez Men ji pîrê xweş dipirsî ey metê tu ji kuvvetê Ku ji sêr tê dişme bêr tê xûniya romê me ez Ev helbesta seydayê cigerxwîn ya bîra torê ye Îja çendekî berî vê dema ku em çûn gundê dinateya mîdyadê serdaniya apê Ahmed Kurdiyê nod çar salî Mijarên ku ji me re behs kir, yek jî şewata eleqemşê bû ku çîroka wê wek sahneyeke dojehiye. Di rengkaroyê de şêniyên çend gundên der û dorê di gundê eleqemşê de top dikin, pêşiyê didin ber gulan, dûra singû dikin. Û herî dawî jî Eger berdidini dişevdini. Abi Ahmed Kurdî bir yer ji Seydayê Cigerxwîn bixwe guhdar kiribû. Seyda jî du qurbaniyên komkujiyê pîrekî û feqiyekî. Derbarê sedema vê komkujiyê de çend angaştên cuda hene. Lê çavkaniyên me yên apê Ahmed Kurdî û Seydayê Cigerxwîn bin. Seydayê Cigerxwîn hem di jînenîgariya xwe de behsa vê komkujiyê kiriye, hem jî bi navên pîra torê û Eleqemşê du helbest nivîsîne. Xan û eywan kerne wêran mêrû jin ser jê kirin Min got pîrê qeytî kurdî çûye têliyên xwe bigez Belkî benda rêz biguh bit dengê xwe pir hil meke Ter ditirsin ez ji derbê sûngiyê roma terez Min digot axa û beg Vego kore min gohmede Ev şivanın sermiyanın dane gurvan cul upe Seyda bira tore hema ji pey büyere bi haleki birindar li gundê aliyan eda dibîne û büyere germe germ jê guhdar dike Feqiyê ku di şewatê da ji malbata xwe heft kes winda kirine jî ji salekê dû wê di gundê hastajorê de dibîne. Gotinên feqî yên bîra torê sererast dikin. Ji pey serhildana sala 1925 dewlet alîkarî dabe û nedabe Şêx Seîd lê nanê re giregirên Kurdan sirgun dike. Berbe Anatolyayê. Fermandarê Niseybînê Heqî Gundûz heman rojan Gazî Hacî Axa dike. Lê Hacî Axa jê bawer nake. Û dewsa xwe Hesenê kurê xwe dişîne. Seydayê Cigerxwîn vê dera mijarê ji Hesen guhdar kiriye. Hesen ku diçe fermandar xwe wek dost nîşan dide. Biryara sirguniyê bi zimanekî şîrîn radigihînê. Dibêje bavê xwe silav bike. Jêra bêje ez ji bo xêra we dibêjim. Ji van deran barkin. Herin Anatolyayê. Ev sirguniyeke sergirtiye. Hacî Axa bi çûyîna Anatolyayê neraziye. Ji bo derbasî binxetê bibin tivderekan dike. Hüseynê fermandarê ser sînûr bi tevî yekîna wî dawetî mala xwe dike. Heya ku bi tevlî civaka xwe bê qeza û bê bela ji sînor derbas dibe wan dîl digre.
حکومت بریا میلیسان خبر دشینه بن خطی دبیجن ورن سرحی میخو مهون بخشاندنه گلی بلنگاز لور ده حاله که پریشان دانه قانی دبن ودگر لشکر دبن فرمانداریا علی پاشای چافشین دا در روژا 18 نیسانا 1926 دا دورا گنده الکمشه او در دورین وید پیچن جگندین جیران کسین دگرینجی دینن گنده الکمشه میران او جن و زاران جهبت قطینن میران ده حوشکی دا به تیلان گریدیدن بشیه گله باراندکن دوراد کدن ناو ین بریندار بسنگو دکن و دکشن جنوزاران دکن خانیان اگر بردیدنی دشو دینن ستیره نوینان ده به ستارا بیرا دوری ده سرملکی خوه و پشتا خدا به سنگویان بریندار ده به خوه مریدا ویشه و خلاسته به لگوری راگهاندن آوه خوده جی نای هواری آوان نه یک دو ده بیست ست و دو ست 1434 کس دین قتل کرد من کرد تنهی های اوشان دی باجر مدرسه وی دستی پرس بو مگوتن پی حلاندن جرگو بس گوتی دایه ام دخوینن حکی جیگر خون گوتیه زبخوینن هز دینن بشن کردستان بلست